li Enqere li paytexta Tirkiye çalakiya mamosteyên ku ji ber pergala mulaqatê yan jî ezmûna devkîtên gotin ku mexdûr bûne didome. Mamosteyên sektora taybet demek dirêje ku ji bo daxwaza mûçeyekî herî kêm ewlehiya kar û baştirkirina şert û mercên kar çalakiyên cûrbecûr dar dixin. Mamosteyên endamên sendîqaya mamosteyên sektora taybet û platforma mamosteyên mexdûrên mulaqatê di roja dehemîn a greva birçîbûnê ya li Enqereyê carek din daxwaz kirin ku mûçeyên herî kêm li saziyên perwerdehî yên taybet werin berdan û daxwazên wan ên ji bo mûçeyên wekev û ewlehiya kar werin bicîhanîn. Çalakiyan arazîbûnê ya ku li Enqereyê ji aliyê mamosteyên endamên sendîqaya mamosteyan sektora taybet û platforma mexdûrên mulaqatê ango ezmûna devkî ve hatiye destpêkirin. Ketiya roja xwe ya yazdan, greva birçîbûnê jî ketiya roja xwe ya dehan. Li ser banga sendîqayê, mamoste di çardeh hezîranê de li Enqera kombûn, da ku balê bikişînin ser şert û mercên xebatî yên neewle, mûçeyên kêm û pirsgirêkên tayinkirinê di sektorê de. Nêzîkî 1600 mamosteyan dibêjin ku ji ber pergala mulaqatê ya Wezareta Perwerdeyê mafê wan hatiye binpêkirin. Tevî mamosteyên sektora taybet dixwazin dengê xwe bigihînin berpirsiyaran. Mamosteyên ku beşdarî xwepêşandanê bûn, gelek caran hewl dabûn li ser saziya berpirsiyar daxuyanîn çapemeniyê li dar bixin. Her hewldanên mamosteyan rastî êrişên tund ê polîsan hatine. Li dema mudaxeleya polîsan de her carê gelek mamoste bi lêdan hatin bincavkirin. Sendîqayê di 16 hezêranê de greva birçîbûnê ragihand û got em ê birçî bimînin heta ku sozên ku dane me neyên bicêhanîn. Sendîqaya mamosteyên sektora taybet ku ev 10 roj e xwepêşandanên xwe didomînin, daxwazên xwe yên sereke wiha rêz dike. Bi dawîkirina karkirina mirovan bi mûçeyên herî kêm li saziyên perwerdehiyê yên taybet, bi mamosteyên sektora giştî re xwedî mafê darayî yên wekhev, ji nû ve zêdekirina xala mûçeya herî kêm li qanûna hejmara 5580 li ser saziyên perwerdehiyê yên taybet, ev jî ji bo karmendên ku li dibistan, qurs û navenê rehabilitasyonê yên taybet dixebite derbas bibe. Divê qanûn garantî bike ku mûçeyên mamosteyan ji yên mamosteyên wekhev ên ku di sektora giştî de dixebitin kêmtir nebe. Ji holê rakirina tirsa bêkariyê, kojinûkirina salaneya peymanên kar ên demkî derdikeve holê û parastina tevahiya mafê tezmînata ji kar dûrketinê û ewlehiya kar, çareserkirina mexdûriyetên, mulaqatê û misûgerkirina karê ewle. Ev demek dirêje mamosteyên sektora taybet li Enqereyê vî şêwazî çalakî li pêş dixistin bi taybet ketine greva birçîbûnê jî vê mijarî em dixwazin binirxînin nûnerê Mêrsînê sendîqaya mamosteyên sektora taybet Nebîl Birtek bi me re û bixêr hatin bernameya me. Zor spas dikim, beşanên baş spas dijwar. Gelekî spas ji bo beşdarbûna we, bi rastî jî ev demek dirêje mamoste di nava çalakiyan de rastî êrişên tund jî hatin, niha jî dest bi greva birçîbûnê kirine. Em dixwazin û hinek bedin fêmkirin ji ber ku ev çalakiye ev demeke nêzî 10 roj e didome. Daxwaz tam çine çima rewşekî wisa derketî holê mamosteyên sektora taybet çima di rewşekî wisa dene? Mamosteyên sektora taybet em wek we jî anî ziman mamosteyên di koleja da dibistanên taybet da navendên fergeha da û navendên rehabilitasyonê da dişxulin. Ava gelek demên dirêje di hêla aboriyê da, di hêla civakiyê da jî mafê me tune gelek jî xwetin. Ji ber wî me 2021 da sendîqa ava kir. Ji ber ji wî dîroka avakirina sendîqa me heyana ji bo van mafê me taybetî sê hevî sereke hene. Ji ber wî em çalakiyên berfire li Enqereyê li gerek deverê Tirkiyê bikardînin. Dixwazin ewan daxwazê me yên sereke bi cî werîne. Ewan daxwazê me yên sereke çi ne? Serî da mûçeyê bingehîn. Dixwazin ku ew zagona sektora taybet da hebû 2014 da dîsa baş vewerî. Em dixwazin em mamosteyên sektora taybet û mamosteyên giştî yani ê devletê de dişxulin mûçeyê wan yek be. Yani herî kêm yek be. Dixwazin ber wî hêla aboriyê de jî em vî parastina ve gerek parêz e baş vewerî. Ya duyemîn jî peymanê me sal bi sal çê dibin. Çawa tesîra wî ser me çê dibe? Dema sezon yani perwerde diqede peymana me jî diqede
patron qeb bê sedem dikare meşkar derxe. Yani em de hêla peymanê da ne evlene. Dixwazin ku peymana me bi dem na bê dem be. Ya duyemîn ev e ya sêyemîn jî ew tişta ku em Dixwazim têda vê dişkulin bipirsim bi biborîne ev mamosteyên ku di ciyên taybet de kar dikin wek we jî binavkirin kolejin, ciyên rehabilitasyonê ne, ciyên cudanên dibistanên taybet hene, ev tayinên wan pêk nehatine, ne ê ku tayinên wan pêk nehatine, ew beşin piranî. Piranî ê ji bo derbasbûna dewletê yani giştî dikevin ezmûn heye li ezmûnê da piranî we ji anî ziman ê ser neketine yani bi ser neketin jî peyvekî ne baş e bi ava gelekî salin bi navê hevpeyvîn yani mülaqatê evalê me ji mülaqatê nikan derbas bin ji derbasê devletê yani devletê giştî nabin ê ku devletê naşkolin Vê jî bipirsin ev mülaqat de di mülaqatê de bi keyfî çê dibe yani em bêjin bi rewşekî adilane dûr de heye. Mülaqat dikarim bînim ziman ku têda adilane xebat tune. Yani li ser xebatê ku em perwerde û girtiye wan mülaqata da wan ji me napirsin. Gelek tiştên cuda cuda ji me dipirsin ki ew wan jî nadin ber çavê xwe. Mesela ava çalakiya me ya çardî puşberê da bi sendika me ra mamosteyên mağdurên mülaqatê jî hene 1621 avan hevalana ketine kontenjanê yani ji bo tayîna wan çê be di kontenjanê de ne lê dema dikevin mülaqatê bajar dikevin ji her bajarê jî komîsyon ji hev cuda ne. Komîsyona li Stenbolê puanekî cuda daye ya Erzurumê cuda daye ya Mêrsînê cuda daye ji ber wan cudahiya puana hevalên ku mamosteyên ku ketine kontenjanê ew mafê wan ji destê wan hat girtin. Ev ki nişan dide ku mülaqat bê adilane çê dibin, bi keyfî çê dibin, hevalê me ji ber wî gelekî mağdurin. Lê dîsa jî em yani ê ku ji mülaqatê derbas nabin, derbasê sektora taybet dibin. Dema ji derbasê sektora taybet dibin, divir da mamosteyên bêkar zêde ne. Ava zêdebûna mamosteya ji patrona jî mûçeyên kêmtir bidin mamosteya ve bafik çûwara. Yani çıka mamostey bêkar derbasê sektora taybet bin patronên sektora taybet jî ew qas mûçeyên kêm didin. Ya ji ber wî ji bo hêla aboriyê da me biparêze em dixwazin mûçeyên bingehî ê ku 2014 hebû dîsa baş fawerê. İşte çalakiya me ya li Enqerê me derxist piranî ser vî tiştê ye em û mamosteyên mağdurên mülaqatê em dixwazin van mafê me van destkeftî me dîsa em bi dest bixin lê mixabin ew çalakiya me li Enqerê ku gelekî bi aştiyane û bi demokratîkê me goyem derxînin polîsan gelekî polîsên ewlehiya Enqerê bi dijwarî û hovane êrişê me kirin. Mixabin me daxwazê we neanî ziman me 41 kes ku ez jî navda bûm me binçak kirin. Ew rojê hevalê me kiştî hemû bi kelepçe hat kirin. Enqerê daxwazê we çi bûn herî zêde we dixwast daxuyanî bidin û bi berpirsiyar kesên ku berpirsiyarin hûn dengê xwe bigînin wan rewşekî wisa hebû ji bo qas êrişî we kirin. Rast e li Enqerê bi navê Güven Parkê nêzê meclîsê ye ku nêzê Wezareta Perwerdeyê jî ye me li Güven Parkê kom bûna ji wir em bi meşekî derbasê Wezareta Perwerdê ji wir jî bi meşekî sembolî em ê derbasê deriyê Çankaya a meclîsê bana me li wir avan daxwazê xwe banî ziman. Ki avan daxwazê me gelek salên derbasbûyê jî me bi çalakî berfere anî ziman ji baş çalakiya Wezareta Perwerdê û Wezareta Civak û Xebatê me ra ketin tekîliyê. Komîsyona Perwerdê seserokê wî bi navê Ayşen Gürcan bi me ra nivîsekî fermî şand bo çêkirina civînê di vî civînê de jî Wezareta Perwerdê Wezareta Civak û Xebatê tevê ew patronên ku sektora taybet da dibistanê wan hene der komelê wan. Yani çar
alî li ser masekî em ê biciviyana biz ber tiştê ev tiştê em dixwazin me çareser bikira ava dibêjim sala derbasbûyî çêbû lê di wî rojan van meha derbasbûyî de tu ew soza dan me sozê fermî neanîncî ew çalakiya me Heya jî ev roj berdewam e. tiştê bû. Piştî ku ev çalakî pêşketin jî tu hevdîtinê we bi wan re çêbûn ku ew jî hatin xwestin ku bi we re hevdîtin bikin tiştekî wisa derket holê. Ava dozdeh roje çalakiya me li Enqerê didome lê yazdeh roje jî gireva me ya birçîbûnê li Enqerê didome. Li vî mijarê de li vî van roja da gelek sendîqa, gelek hizbên Tirkiye, gelek komelên Tirkiye hatin bera hevdîtin anîn lê nêzê deh roja heta neh roja de partiya hizba destxilat mera neke tekilî. Yani em dixwast xwe ê ku van piskirêkê me çareser bike partiya destxelatar e lê mera neke tekilî. Ji derveyî ku hêzên ewlekariyê bi ser we de şandin ew jî bi êrişên tund bi ser we de hatin. Yani ev karim bêjim ku nêzê 4-5 roa hêzên ewlehî ewlekariyê wek bi îşkencekirinê, bi jop, bi gaz, bi kelepçekirinê wek mamosteya gelek êşandin li Enqerê de. Ava 4-5 roa dewam kir. Yani mamosteyê ku hatine li Enqerê mafê xwe biaştiyane û bi demokratîk bînin ziman her dem her roj bi van êrişên hovane bi rast hatin. Lê du roj berê serokê Komîsyona Perwerdî Ayşen Gürcan bi me re ket tekiliyê got bi hev re hevpeyvîn çêkir. Roja di derbas bû me em bi hera hevpeyvîn çêkir. Piş wira parlamenterê AK Partî Abdullah Güler do me bira jî hevpeyvîn çêkir. Lê vî gavê ew tişta ku em dixwazin kevşe ku yani eşkere ye ku partiya destxelatdar hîna nêzê wî cî nine. Yani xwe li çareserkirina van piskirêkan nagire. Ew jî nîşan dide ku ji berjewendiyên mamosta, berjewendiyên perwerdê nade berçavê xwe ku berjewendiyên patrona, berjewendiyên sektora taybet da ê ku dibistanê wan hene, ê ku mûçeyên kêmtirîn didin mamosta, berjewendiyên wan diparêzin. Ji ber wî em jî serî danayînin. Heya destê me werê em ê li Enqerê, li dewerên yan bajarê Tirkiye dinê jî em ê berxwe bidin ku em gelek çalakiya jî li bajar çê dikin. Gireva me ya birçîbûnê jî ew ê berdewam bike. Yani em çalakiyê xwe heya ku hûn encamekî bi dest bixin hûn ê berdewam bikin û divê mijarê de bibiryarin. Em ji vî çalakiyê dest berdin koletiya patronên sektora taybet ê perwerdê em yani pêjirandina wî tiştê ye. Em wek mamoste ku gere ji civakê re bibe mînak ku em nivşên nû amade dikin tê wî watê. Lê em heya avan daxwazê me yên sereke neyn cî em koletiya patrona napejirînin. Ew ê çalakiyê me jî li Enqerê jî bidome, gireva me ya birçîbûnê jî ew ê jî bidome, li gelek bajara jî ew ê nû bi nû ew ê belav bibe. Yani heya destê me werê em ê berxwe bidin. Belê em gelekî spas dikin ji bo beşdarbûna we bi rastî jî ev demek dirêj e mamosteyên sektora taybet her di nava çalakî debûn ku daxwazan maf dikirin we bi xwe jî ev rewş anî ser ziman ku ji bo çi ev çalakî tên pêşxistin em dubare ji bo beşdarbûna we spas dikin em dibêjin quvvet bejwere. Spas dikim ji bo derfeta we dame me jî xwe anî ziman weşanên baş dixwazim ji we re. Spas dikim.